dikin, di nav xwe de dihewîne. Ji 5 endamên desteya rêvebir û 27 endamên di meclisê de pêk tê. Ew nûnerên saziyên Yekîtiya Ragihandina Jin li herêmê ne û serpereştiya siyaseta weşanê dikin. Armanca Yekîtiya Ragihandina Jin ew e ku civakê zana bike û li hember hemû nêzîkatiyên zayendî û cihêkarî yên ku keda jinan ji nediya serkeftinê ya şehîdan re girêdayî ye. YRJ girîngiyê dide kedkariyê û rêzgirtina ji hemû zindiyên li ser rûyê erdê re perspektîvên wê yên sereke ne. Her wiha parastina hebûnê û bidestxistina. Di vê rêyê de nêzîkî zêdetirî esas em karin bêjin 100 heval jiyana xwe ji dest da. Li herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî tenê zêdetirî 28 hevala jiyana xwe ji dest da û ji nav wan jî hevalên ku me îro sûretê wan de leqandiye û ku em îro li vê dê daxistin. Rastî dema ku mirovek bêjê û li kêleka hevdû bikaribe îro bi kom bê ji bo ku em bikaribin bi riya li ser riyan van hevalan ragihandinê bidin meşandin barekî pir giran e. Her hevalekî îro cihê xwe li vê odê girtiye ji bo ku em bikaribin hevdû kom bibin kedekî pir mezin di nava ragihandinê de bike ku em karibin îro vê xetê dewam bikin. Helbet dema ku mirov qala ragihandina jin dike mirov dikare bibînî. Yani hevalên jin îro çiqas ked da heya ke me karîbû ku nêrînên xwe azad bînin ser ziman. Bi qelemekî azad em bikaribin rastiyên di nava civakê de heyî em bînin li ser ziman. Heya niha ev zehmetî xilas nebûne pêşiya me. Riya zehmet hîna ku pêşiya me dewam dike ber ku dagirkerî sîstemên kapitalîst yan sîstemên desthilatdar yê ku rojane li ser jinê em bêjin desthilatdariyê dimeşin dixwazin wê bêdeng bikin hîna dewam dikin. Ji ber wê em wek YRJ vê dibêjin li ser vî esasî li ser esasê ku em ê her tim deng û rengê şoreşa jin bin li herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî me ev soz da û em ê her dewam bikin. Hebûna her jinek her hevalek îro li vê dê gel me ji bo ku em damezrandina YRJ pîroz bikin ji bo me hêzekî pir mezin e. Wezerî dawî bi xêratina hemû hevala dikin û dibêjin jin jiyan azad. هذه المسيرة المهيبة واللواتي يعملن منذ سنوات في هذا المجال وما زلنا يناضلن من أجل إيصال صوت الحقيقة إلى العالم ويكافحن في وجه اللغة السلطوية والخطاب الذكوري السائد في إعلام السلطة ويحاولن من خلال جهودهن ونشاطهن الإعلامي الخاص إيصال الصورة الحقيقية عن نضال وجهود المرأة بمكوناتها كافة في المنطقة. وفي الختام نرجو لجميع الإعلاميات والصحفيات أداء متميزا في هذه المهمة والمزيد من النجاحات في مسيرة الإعلام الحر، وكل عام وأنتن بخير. إدارة تلفزيون اليوم.